Serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî. Berhema bi navê Serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî ya Mihemed Heme Baqî ji weşanê Nûbiharê derket. Nivîskarê vê pirtûkê Mihemed Heme Baqî bi belge û nivîsên fermî, bi nameyên dewlet, konsolos, serok eşîr, karmend û rêvebiran û xebatên heya niha li ser serhildana Şêx Ubeydullah hatine kirin, me gav bi gav, roj bi roj li cih û qadên serhildanê digerîne. Bi hûrgulî û berfirehî em agahdar dibin ku kîjan eşîr û serok eşîr beşdarî serhildanê bûye an jî li dijberî serhildanê rol lêyîstiye. Nivîskar bi belge û arşîvên dewleta Qacarî ku xanedana Îranê ya wê demê ye û her wiha Osmanî, Rûsya û Îngilîstanê nêrîna wan ya li ser Kurdan nîşan dide û bi vê jî perçeyek ji dîroka Kurdan dinivîse. Pirtûk, Serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî. Nivîskar, Mihemed Heme Baqî. Weşanxane, Nûbihar.